Êvar baş temaşevanê hêja û birêz. Îro ez dîsa ez vegeriya min ku ez dersekê dî bidim wan. Lê vê carê min qerar dayî ku ez ana dersên international bidim wan ji ber ku di vî wextî de ji ber ku weta welat ne zêde yî gelek miletê me dixwazin derkevin derve û gelek miletê me ê ku li welatan e nizanin zimanê ecnebî. Ez dixwazim ji we re zimanê ecnebî gelekî asan bikim ku hûn karîbin xwe xilas bikin. Ew bi xwe îro ez ê we bielimînim zimanê ez ê we fêr bikim. Zimanê îngilîzî, zimanê elmanî, zimanê îtalî, îngilîzî û elmanî û îtalî û ferensî. Çar ziman. Ev çar zimanê herî giring in di Ewropa navimîn. Okey? Baş e. Em ê dest pê bikin bi zimanê îtalî. Bes min dixwest melumakê jî ji we re bêjim ji bo hûn zanîbin ku Îtalya jî berê welatekî kurdî bû yanî Kurdistana Îtalya. Îtalya welatî kurdî bû berê îcar hûn çilo min nas kir ku kurdî im? Ji we re dibêjin Îtalya yanî Talya dinyayê ji bo ku dûr ket te dî lo zilzal û tiştê wilo çê wilo li gor Darwîn û ev û erd dûr ket dûr ket dûr ket û yanî me got yella ev perçê hene me ji me lazim e. Îca me nigê xwe lê xist li wê erdê xist me te nedî şiklê Îtalya bûye qunderakê. Îca me avê Talya dinyayê îca ji ber wilo navê bûye Îtalya. Ez we bielimînim zimanê Îtalî. Okey? Got hûn çûn Îtalya zimanekî gelekî asan e miletê wê gelekî kêfxweş in gelek cara ji wan werê em kurd e yanî em dişibin wan e ji ber ku porê me reş e bêbila me mezin e ji wan werê em ji wan in. Okey ez naxwazim gelekî li we dirêj bikim. Îtalî meselen tê herê te yek dît tê jê bê tu çawa yî. Wê çi bêje? Merheba ev taban bi erebî bes em ê bêjin yekser em ê bikin kurdiya îtalî. Tu çawiyano? Tu başiyano? Were malmanyano? Navê min jiyanyano ez gelek xweş kêfxweş bûmyano bi nas kir na tano. Gelekî sehil bû. Tenê yano, mano û zîxano û dano, pano pê vekin dibe îtalî. Ev îtalî çû. Okey zimanê îtalî tenê fêr bin qaîdeyê wê. Yano, mano, pano, becano ev heme dibe îtalî. Em ji zimanê îtalî belam bidin alî an em ê herin zimanê almanî. Almanî wek ku em zanin gelek kurdê me li wir hene û bi rastî jî gelek kurd hene ê ku hîna çiqa diçin dibistana almanî fêr nabin. Hûn zanin çima? Ji ber ku qaîda esasî di zimanê almanî de fêr nebûne. Heger me got em bêjin navê te çi bi almanî tê bê çi? Navê te Tex çi ye Tex? Navê min Pex Jiyanx. Ax zo! Ya! Tu van çend got te ax zo û ya tu nas bike tiştê di heme vala ne. Yanî di almanî de ev du gotinê herî herî giring in. Û tu çi ştixaliyê ax û pax û max û mitbax tu pê vekê ev dibe almanî. Almanî jî me xelas kir. Ana zimanê ferensî. Berî her tiştî miletno go hûn bixwazin hûn fêr bibin zimanê ferensî gerek hûn xwe nazik bikin. Bi amûdkî mero nikarê herê Ferensa. Ferensî lazim wilo mero xwe nazik bikê wilo yanî bi serê zimana yanî hûn zanin ferensî bi nav û deng in vî tiştî. Îca mesela hûn ê bê kêfa min ji girarê tê ferensî. Xêfa min ji xixaxê tê okey. Xêfa min ji xixaxê tê. Tu java ye? Te baş î? Mala te xwe de ye? Oxx navê te gelekî xweş e. Mesela ez bêjim navê min Jiyan ez ê bê navê min Jiyan e. Jiyan. Okey? Ferensî qaîda herî giring di zimanê ferensî de wexta hûn herfa ir bikin x. Ana zarokê me kurda em çilo zanin ku wexta ku nih çêdibin zarokê me giş ferensî ne. Eslê zaroka giş ferensî ne. Çilo nas dikin vî tiştî? Ewel gotin zarok dibêje çi ye? Gixe gixe. Yanî zimanê zaroka yekemîn ziman ku zarok diştexilin pê ferensî ye. Ferensî jî bidin alî. Talî zimanê herî giring ku la yanî gerek her însan bizanîbê vî zimanî ji ber ku dinya hemû bûyî bi vî zimanî diştexilê. Yanî tu ana herê hilko navê dikanê xwe hemû bi îngilîzî danîne. Her der îngilîzî ziman lazim em bizanîbin. Qaîda îngilîzî a herî asan e ji ber wilo insan zû fêr dibin. Tê pêşî tê rast rûnê, tê xwe bikê wilo gelekî cedî bes tiştek tenê. Tê devê xwe xwar bikê. Meselen tê bêjê dilê min dirê şawirma. Dilê min dirê şawirma. Tu çawa tu baş a? Navê min Rana. Gelekî asan e. Hevalên hêja, birayên hêja, xwişkên hêja ez hêvîdar hûn îro li gel dersa min gelek zimana fêr bûbin. Ev zimanê herî giring e ji bo hevalên me yê li dervê welat li xerîbiyê ê ku gelekî zehmetiyê dibînin ku fêrî zimana bibin. Heta careke dî, derseke dî em bi hevdû re bi keyf û xweşî. Mamosta we Jî Xe X Jiyan. Spas.